مارشا سەورێ ڕابن سەرخوا هێرش و سەورە دەست پێکیریە قیر و دەنگ ڕۆژا مەیە ڕۆژا کارکەر ڕۆژا جۆتار هەرنە جەنگ ئەم ژە دژمن زوو بستێنن قاد و هاسن ئاو و گاز نە ئەم تەنێ دنیا هەمی ئێدی ببن سەرفراز گوندên me ne avên me ne em tezîne em birçî wan xwînxwara tev standin em bêkarin em bêcî rê nemaye cî nemaye çare nîne ji bildar hernê wernê tev bi hev re da zû bişkê ev neyar dîlî bimirî serbestî bê xort û rênjber weke şêr alameya das û çakûş tê de hildin weke mêr em bişkênin qeyd û zincîr êdî navê bin destî bijî karker bijî cotar bijî roja serbestî mêrê çêbin pişta me ye yekîtiya Sovyat çare nîne dê bimînî her ji bo me ev welat di cengê de wekî mêran tev de bêjin biqêrîn her dem bijî ev rê çika daye ber me vî seydayê cegerxwîn